Qenetê me Kurdan pir in û berpirsyarê me Kurdan jî hene. Demê ku hîn xeber û dibîsin, hîn nûçe û dibîsin li ser qenetnên Ereb û Farisan, Tirkan ji wan înan mekin. Berî her tiştî herin sekin qenetê me Kurdan ê girêdayî bi rêveberiyê hewna dibên çi? Herin sekin rêveberiyî dibê çi? Berpirsyarê me Kurda hene. Gotinê ji wana înan kin. Wana got çi wê gotina înan kin. Gotinê qenetê Ereb û Faris û Tirka înan mekin. Rojê îro di vê deqna de di vê saniya de vir û vîtinê qenetê Erebon, Tirkan, Farisan bê dawîn e. Yekî berdidin îdin. Ji ber vê yekê ji bo em nekevin Kurtê ku ji me re dikulin, berî her tiştî here qenetê Kurdan veke. Here seke berpirsyarê me Kurdan dibê çi. Û berpirsyarê me Kurdan got çi gotinê wana doxrî ê girêdayî bi rêveberiyê. Ê girêdayî bi rêveberiyê.